لروجاوای کردستانê ku rejima Esed di sala 2012 de radestî Partiyekîtiya Demokratîk PYD kiriye, hemû saziyên xwe bi navê demokrasî û mafê mirovan ava kir. Lê li wê parçeya Kurdistanê mafê mirovan ê têbin pêkirin û demokrasî tenê duruşmek e. Ji bo xapandina welatên Rojavayî, oraya giştiya cîhanî. Li Rojavayê Kurdistanê ev zêdetirî sê mehan e bi dehan serkirdû endamû alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zîndanên PYD de ne. Bi girtina pêncê serkirdeyên Partiyekîtiya Kurd li Sûriyê, hejmara serkirdeyên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê yên di zîndanên PYD de digihe 10 serkirdeyên. Rêza yekemê yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Partiyekîtiya Kurd li Sûriyê. Ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her yek ji Behzad Dorsun ku di sala 2012 de hatiye revandin û Mihemed İsmaîl berpirsê rêveber yê Polîtbûroyê û Neşet Zaza endamê Polîtbûroya Pedekesê û Abdülkerîm Hacî û Nafic Abdullah li gel hejmareke mezin ji serkirdeyên xwecehî û kadro endamû alîgirên xwe heta niha di zîndanên PYD de ne. Ji Partiyekîtiya Kurd li Sûriyê jî her yek ji Abdulsamed Xelefbiro û Slêman Oso û Enwer Naso û Macrûf Melle Ehmed endamên desteya siyasî û Abdullah Gedo endamê Komîteya Navendî û hejmareke endam li gel du rojnamevanên Partiya Navborî di zîndanên PYD de ne. Partiya ku siyasetmedar û çalakvan û rewşenbîr û rojnamevanan direvîne her dem bi navê demokrasiyê xwe di nas kirin. Lê her kesek li Rojavayê Kurdistanê dizane kî diruşman bi wan difiroşe û kî jî ji bo bicihkirina demokrasiyê dikeve di zîndanan de. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên xwe bildarxistina çalakiyên xwe ji bo serbestberdana girtiyan berdewam e. Gudoh jî xwepêşandanek li Qamşlo hat li darxistin. او تهمه اعتبار نابه تهمه اعتبار دبي شرف ورومت يا ابو چوبون پیشوازیا شهید حبیب قدری دو 15 ماه اشتاده ام بجن بس جوا تیاری خراب را دوی اف گرتنا سیاسی به راوستاندن اف تفیدنا هی پرسګریکا کردی او تکسه گو چکسه گو به تیاری بردوام بکې او روش دبي ناف گلی خدا. Ji pazdeyê tebaxaborî ve PYD êrîş û revandin û girtina serkirdû endamû alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gurtir kiriye û roj bi roj ew kiryar li dijî miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê zêdetir dibe. Zêdetirî sê mehan e hejmareke serkirdû endamû alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê çekdarên PYD ve hatine revandin û heta niha ew xebatkar di zîndanên PYD de ne. Tevî ku enekesê bi dehan çalakî ji bo serbestberdana wan encam dane lê hîn ew kes di zîndanên PYD de ne û heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Di roja pazdeyê tebaxaborî de di dema ku cemarên Rojavayê Kurdistanê pêşwazî û beşdarî di bi xakispartina cenazeya şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî dikirin. Çekdarên PYD bi dehan serkirdû endamû alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê girtin û heta niha di zîndanên PYD de.